Yekî ji derveyî bacirî dihête bestan. Pêdiya şofêr lezatiya xwe kêm bikey, da ku kontrola otomobîla xwe ji dest nedey û tûşî çi karesata nebe. Nîşaneke hişyarî û agadarkirinê ye. Li rêkê ji derveyî bacirî dihête danan. Ramana wê ew e, li berahiya te du çepên dijwariyê tên, ya yekê bolayê rast e û ya duwê bolayê çepê ye. Pêdiya li ser te şofêr huşdariya trafîkî biparêzê, lezatiya xwe kêm bikey da ku tûşî çi rêdanên trafîkî nebe. Belê bîner dixweştibî xalekê em ê pêşkêşî hewan rêzdar kin. Bi rastî gelek naşirîn e û cihê sersamê demê em ê dibînin otombîleka barhilgir otombîla xwe nadapoşit yan jî kê çadir naketin. Zor pêdiviya li ser me hemiya demê em hawjina otombîla giştî dikin taybet otombîla barhilgir em bêjin qelabe ye lorî ye heta ku otombîla qelabe taybet em tegez li ser otombîla qelabe dikin ke otombîla xwe çadir bike çunkî heger hate xîz bar kir, cehcîr bar kir yan ber bar kirin ev berê henê hemî di rêjine cadê de demê kertê xizmetguzarî li seranser Herêma Kurdistanê xizmetekê pêşkêşî me dikitin cadekê çê dikitin wekû şarewanî bijîn û xawên berhev dikitin ev cade pîskirina van cade hemî bargiranî li ser milê hewayên rêzdar e wekû şofêrên otombîlên giştîn barhilgir ke giring e li ser we. Hîn otombêla xwe çadir kin, li dîv yasa hatinoçûnê ku her otombêleka neête çadir kirin, li dîv bendê yasa trafîkan dê 20,000 dînara ev şofêre ête sadanê. Ev ca zor pêdiviye em vê amojgariyê berçav ferbîrin di biyavê hajotina otombêlên barhilgirina. Serpêçiyeka ya heyî, serpêçiyeka hatinoçûnê ke zor ya mişew berbelav e li seranserî parêzgeha Dowikê belkî li Herêma Kurdistanê. Em dibînîn ew jî rawestandina cihê qedexe. Em hemî dizanîn li nava bajarî de li parêzgeha Dowikê cihê hewandina otombêla zor ya kêm e, belkî park û rehendên rawestandina trompêla nînin li navenda bazarî de, heger hebin hemî dema di pir not mişe ne. Lê li demê şofêr otombêla xwe diragirîtin, nabid li cihê qedexekirî li serê filkekê yan li ser pirê yan li trafîkan de otombêla xwe ragirîtin. Heger hat li cihekê rawistiya zor pêdiviye bo demekê destnîşankirî destgîriyê ji karmendî hatinoçûnê werbigirdin. Nabît her cihekê me divêt em otombêla xwe ragirîn, bi vê çendê dê zorbîna trompêla kartêkirinên nerîniyên xirab li ser şeqama peyda dikitin û li dî pisûlên trafîkî ke em bijin pisûlên ber camê wesalat acîle em dibêjînê dê ev şofêrê henê êne sizadan û li dî bendê yasayê sizayê wê 20,000 dînara ne kêmtir e, rawestandin li cihê qedexe. Ev car pêdiviya li ser me em vê xalê ber çav werbigirîn. Demê em bi rawestîn destgîriyê û iznê ji polîsê hatina çûnê werbigirîn. Heger hat û gîro bîn daxwaza lêborînê ji polîsê hatina çûnê bikin. Em gelek dilgiranîn beramberî bûyerên trafîkî û taybet rêdanên trafîkiyên diltezîn. Daxwazê ji hemî şofêra dikin pêgirî bi prensîb û rêsa û rênma û şîretên trafîkî bikin da ku giyanê we bête parastin. Demê kesek canê xwe ji dest did em hemî pê dilgiran dibîn. Em hizir dikin ku ev e kes û karê me ye û em pê diêne herişandinê. Çunkî ezmûna hatinoçûnê niha çi bi dibête têkdan. Hatinoçûn proseyeka berdewam e ji bo nehêlan û nehiştina her kewdaneka tund û tîjdî de bid, her kewdaneka tirsanak de bidin ji bo kontrolkirina vî ketwarî her zivirt bo pisûla sizayê û yasa hatinoçûnê bi vê çendê xwe girtiye û her dê berdewam bid ji bo xizmetkirina xelkê. Em diçîn berev şaşa televîzyonê û evan bûyerên trafîkî evê me bo hayên rêzan berhevkirî ku li maweyê 15 ji rojên borî de seranserê parêzgeha Dowikê hatine peydakirin. Li ser coda serekiya ber Dereşo Beşîqa rîdaneka trafîkan diltezîn di navbera du otomobîlan de peyda bû. Otomobîleka ji corê taybet Opel Silver digel otomobîleka ji corê barhilgir Tanker. Li encamê rîdana berçav şeş kes bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan. Her şeş kes ji êk xêzanê malbatê ne, dayik digel çar zarokan digel mamê xwe bûyne qurbanî û zêdebayî zelamek dî jî bi giranî birîndar bûn. Sedema rîdanê hate zivirandin bû nebûna şert û mercên selametiya otombêla barhilgir û nemana birêkê otombêlê ke bûye eger otombêl li bin kontrola şofêr derbikevît û biçîte sewdê beramberî xwe de û rîdanê peyda biket. Di zawîteyê rîdaneke trafîkê ji corê lêkdan peyda bû. Otombîleke taybet Corolla risasî digel otombîleke ji corê barilgir Toyota Double qemara rengê spî. Li encamê rîdana berçav hawlatiyekî bi giranî birîndar bûn û zêdebarî ziyanên madî bi trompêla keftin. Li dîf raporta pişka trafîkiya Zawîte egerê rîdanê hat tezewirandin bû şofêrê otombîla taybet Corolla ke kontrola otombîla xwe ji dest da û çû di seîdê beramberî xwe de bûye egerê rîdanê. Li Sinûrê mefreza hatinoçûna Zawîte û li ser cota serekî di navbera Bagîra û Sarkê rûdaneka trafîkê ya diltezîn di navbera sê otomobîlan de peyda bû. Otomobîleka ji corê taybet Vitra, otomobîla taybet BM, otomobîla taybet Glizer. Li encamê rîdana berçav gencekî bîst salî jiyana xwe ji ceza û bûye qurbanê trîdana trafîkî. Neh kesên dî jî birîndar bûn. Ziyanên madî yê herî mezin bi otombêla keftin û li dîf raporta pişka trafîkiya Zawîte sedema rîdanê hate zivirandin û nepêgiya şofêran bi rêma û rastbardên trafîkê rêkê ji derve lewa rîdan hate pêş. Li Geliyê Zaxo nêzî gundê Hesen Ava rîdaneke trafîkî di navbera du otombêlan de peyda bû. Taksî kirê Skoda digel otombêleke taybet BM. Li encamê bûyerê berçav çar kes bi giranî birîndar bûn, zelamek digel sê afreta. Li dîf raporta pişka trafîkiya Geliyê Zaxo sedema didanê hate zivirandin bo şofêrê otombêla taksî kirê ke hêlan û jêbirina xelet bi karî nedibû bûye fakterê rîdana berçav. Belê bîner xweştîvî li vê de em hatin dawiya raporta xwe ya trafîkî. Heta carekê û raporteka dî bi xatira û xwe dilgel hewayên berêz bîtin.